Di bin dirûşmeya Awazên Aştiya Dilan, Hestên Hûnandî yên Gelan, Peymangeha Vejîn bi alîkariya Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xudo şevbuhêrkeke hunerî ya pêncemîn li Kobanê li dar xist. Di şevbuhêrkê de nêzî 80 xwendekarên peymangehê û malbatên wan beşdar bûn. Şevbuhêrk bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre mamosteyê muzîkê yê Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xudo ya Kantona Firatê Ferhad Elûş bi xêrhatina hemû kesên hazir kir û got, Ew ê her tim çand û hunera xwe biparêzin û girêdana xwe bi hunera xwe xurttir bikin. Piştî axaftinan komên hunerî berhemên xwe pêşkêş kirin. Em niha li vê derê ya Umsiya Peymangeha Vejîn kê li dar xine ku bi beşdarbûna zarok, ciwan û keçên xortên Vejîn ku zêdetirî 60 kes li amûrê didin. Amûr bi giştî beşdar bûne. Cem def heye, keman, îqa, tembûr, gîtar. Şevbêrkan pêş dixin ji bo ku her kesê ku mewhibê xwe hebin ku beşdar bibin werin peymangehê xwe fêr bikin. Hemû amûr li cem me hene, dikarin werin pêşkêş bikin xwe.